Piştî ku rojnameya Şerq El Ewsat li ser zarê jêderên rojavayî belav kiribû ku li Qudsê wê civînek sê alî navbera Rûsya û Amerîka û Îsraîl de derbarî Sûriyê were encamdan. Rûsya dibêje Amerîka tu girêbestan derbarî Sûriyê pêşkêşî Rûsya nake. Sergî Firşînîn cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê ji Ajansa Riyanovîstî ya Rûsî re eşkere kir ku di civîna sê alî de ya ku biryar e li Qudsê were encamdan ji bo gengeşekirina rewşa Sûriyê, Rûsya tu girêbestan li gel Amerîka û Îsraîlê derbarî Sûriyê gotobêj nake û ew agirbest a derbarî Sûriyê bi gotgotan bi nav kir. Herwiha Fîrşînîn ji heman ajansê re eşkere kir ku welatê wî bi hemû karînên xwe kar dike li ser vegera ewlehî û aramiyê li tevaya Sûriyê. Herdem Rûsya daxwaza yekperçeya xaka Sûriyê dike. Roja Yekşema borî rojnameya Şerq El Ewsat li ser zarê jêderên rojavayî belav kiribû ku biryare di rojên bê de li Qudsê Serokê Encûmena Ewlehiya Netewî ya Amerîkî John Bolton li gel herdu hevşanên xwe yên Rûsî Nîkolay Patroşîf û yê Îsraîlî Meir Binşbat bicive da ku doseya Sûriyê bi taybetî pêşeroja hebûna Îranê li Sûriyê gotûbêj bikin. Heman rojnameyê da zanîn ku di wê civîna sê alî de wê Amerîka girêbestekê derbarî Sûriyê pêşkêşî Rûsiyê bike ku li beramber wê girêbestê pêwîst e Rûsiyê tedabîrên pêwîst derbarî rola Îran li Sûriyê û lawazkirina rola leşkerî, herwiha proseya siyasî li Sûriyê mîna avakirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê û cîbicîkirina biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 ya girêdayî bi rawestandina şer li Sûriyê û gehiştin bi çareseriyeke siyasî ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê bistîne. Rojnameya Şerq El Ewsat li ser zarê heman jêderên diplomasî dabû xuyakirin ku ew civîn di bin navnîşana gengeşekirina ewlehiya herêmî li Rojhilata Navîn wê were encamdan û got, Encamdana vê civînê li ser daxwaza Vladimir Putin Serokê Rûsyê û Donald Trump Serokê Amerîkayê bû.